Çar heftiya piştî dermankirineka xurt ya mêjî bi amêrekê ku mêjiyê mirov han didet bersiva bidet, navê wê DTMS, Wayne Searles dibêje ew hest bi guhrankariyekê dike. Ji demê min dest bi dermankirinê kiriye, ez bes yek car tûşî diltengiyeka xurt bûyme û ev bo min gelek kêm e, çav berê. Amêra bi serê nexweşî ve girêdayî ku hêzeka elektromagnetîk dide, mêjî han dide bersivê bidet bo rêvebirina jiyaneka normal. Piştî pênc rojan encamê destpêkê diyar dibin û gelek zû dîfra nexweş dilxweş dibin. Sê ta çar rojan li dîfra nexweşan gotin belê em baştir bûne. Min pitir hêz heye. Ez baş dinvim û karê rojane dikim. Ez dikarim biçime derê, peywendiya nexweşan digel hevjînê wan yan hevjîna wan xweştir bûye. Alava handana bersiva mêjî li sala 1984 hat çêkirin, lê bi alîkariya amêreka din niha dikarin pîteka hûr bidene pişkeka mêjî. Her roj 20 deqa nexweş tên dermankirin bo mawê 20 heta 30 rojan. Paş ra jî du sê caran di heftiyekê de bo mawê çend heftiyan. Lê karîgeriya xirab ew e ku car car mirov tûşî ser êşeka kêm dibe. Doktor Aaron Tendler bersivê saxlemiyê li wê kompaniyê ku alavê bikartîne, dibêje hêj nizanîn çareseriya nexweşiya diltengiyê berdewam dimîne an ne. Em dizanîn her kesê dermankirinê berdewam bike, her roj 20 xulekan û dîfra du an sê caran di heftiyê de bo sih mehan berdewam bike, ew ê berev başiyê biçin. Li Ewropa ev alava ne bes bo diltengiyê tên bikaranîn. Li her wisa bo nexweşiyên hizirçûnê wek dementia, Alzheimer, nexweşiya Parkinsons û heta ji bo destberdanê ji cixarekêşanê. Heta niha Ajansa Xwarin û Dermanê ya Federalî Amerîka ev amêre tenê bo çareserkirineka diltengiya bê derman erê kiriye. Lê ezmûn dixwazin vê amêrê bo nexweşiyên wek OCD û diltengiyê piştî bûyerên nexweş bikar bînin.